Di berdewamiya rûdana çîrok û serpêhatiyên karesatî û trajediyê di derheqê Kurdên ku li ser xak û zeviyên xwe mane, herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê li ser tawaneke ne mirovî hişyar bû. Piştî derbasbûna 12 rojan ji lêdan û eşkencedana wê ji aliyê grûpeke çekdar ve, pîreke Kurd xelka gundê Qurugulê yê Efrînê ji ber giranbûna birînên xwe di roja înê de çû ber dilovaniya Xwedê û şehîd bû. Li gor jêderên xwecihî wiha behsa hûrguliyên tawanê kirine ku di 25ê Tebaxa borî grûpeke çekdar bi mebesta diziyê avêtin ser mala welatiyê bi temen yê bi navê Mihêdîn Oso û hevjîna wî Hûriyê Bekir li taxa Eşrefiyê ya navenda bajêr. Lê piştî ku hest bi tevgera wan kir û hewl da berevaniya xwe bike, wê grûpê bi alaveke tûj di serê Mihêdîn Oso de xistin. Yekser jiyana xwe ji dest da û di mala xwe de şehîd bû. Ji bilî wê yekê bi şêweyekî tund li hevjîna wî Hûriyê Bekir xist û dana bin lêdan û eşkencedanê da ku şûna tawanên xwe reş bikin. Her wiha 100,000 lêreyên Sûrî anku derdora 180 dolarên Emerîkî ji mala wan dizîn. Piştî bi xakspartina Mihêdîn Oso yê ji gundê Qitmê yê navçeya Şera, jina Kurd Hûriye Bekir ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin da ku çareya xwe bibîne. Lê wê jî piştî 12 rojan da dû hevjînê xwe û ji dinyayê bar kir. Li gor jêderên ewlekarî li Efrînê ji hin malperên opozisyonê re dane xuyakirin ku lêkolîn û vekolîn derbarê wê tawanê de berdewam e da ku tawanbar û kujer desteser bikin. Lê ta niha tu encamên berçav nehatine eşkerekirin û ya seyr û cihê matmayiyê ye û li gor şêniyên Efrînê ku hejmarek baragehên grûpên çekdar di wê taxê de nexasim di cihê bûyerê de li ser rêya Helebê paş benzînxaneya Eyşê hene. Lê ew yek nebû rêgir jê pêkanîna wê tawana nemirovî. Ji bilî wê bûyerê bi dehan tawan li herêma Çiyayê Kurmêj hatine tomarkirin. Piraniya wan tawanan li dijî nenas yan wekû bi erebî dudd mechûl têne tomarkirin û bi bê gihiştina mafê yasayê û mirovî ji kesûkarên wan re derbas dibin.